Bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bijî Serok. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Sermaye Kurdan. Hevalên zanin de dewleta Tirkî faşist digo meselen ser hevalê me gerîla digo vana eşqiyane ketine va şikeftana îro ro hûn dibînin yanî eva eş dibên eşqî zimanê wan bişkî ev ne eşqî ne vana dewa dozekê dikin dibînin îro ro bi teyara û bi kîmyawî li va hevalê me dixe ev giştî astekê ino em xurt in em îrada me heye em şehîdê xwe re ne em serokê xwe re ne em bi bi hemû miletê xwe re ne. Em cardin spasiya hemû muesesata dikin ê hatin bin konê şeref û namûsê. Teb'an bira dijmin zanibe dijmin digo Kurd wek gûzek şikestî ye. Bira zanibe em ne gûzek şikestî ne. Em îrada me heye, qeweta me heye. Anka dewletê navnetewî wek em bên Rûsya û Amerîka wan anka êrîşî hevalê me dikin bi va silehê kîmawî. Ka demokratiya wan, însanetiya wan keda teb'an em ê jî ber xwe bidin. Îro dewleta Tirk cardî Kevokekê ji kevokê aştiyê şehîd dixe. Cardî kulîlkeyekê ji kulîlkeyê bexçê Kurdistanê şehîd dixe. Em jî wek Hêzê Ewlekariya Hundirîn îro ji bin vî konî, konê şehîdînan, konê şeref û namûsê em soza xwe nê dikin û em soz didin hemû şehîdan û şehîd dîlan em ê riya wan bişopînin. Tiştê herî buha li cem însan canê wî û ruhê wî ye. Dema tê xwestin ji bo welat wî canî û wî ruhî dike feda dike. Lê ne her kes kare wilo bike încex mîna şehîda Dîlan û hevalê wê bin. Her kes zanî îro rewşa ku em têr derbas dibin rewşeke pir zehmet e û zor li ser tevahî gelê Kurdistanê û bi Rojhilat û Bakurê Sûrî de. Ji ber dijminê me dixwaze hebûna xwe li ser tinebûna me bîne. Hemû pîlanên qirêj li ser serê me tîne û her kes zane îro dijminê me ê faşist Erdogan Bi hemû îmkaniyatê xwe, bi hemû pîlanê xwe dixwaze îrada me bişkîne. Ev şeş meh û nîv in li serê çiya zarokên vî gelî gerîlayên azadiyê yan jî wekû dibêjin bazên Zagrosê berxwedanekî bêhempa dikin. Bi îradeya xwe, bi îmana xwe, bi fikr û felsefeya Rêber Apo, bi terbiyeya ku ji fikr û felsefeya Rêber Apo girtine, şerekî li çiya dikin ku ev ya ne teknolojî, ne wicûda însan, ne tu hêz Nikare li ber xwe bide di şerekî bi vî rengî de eger ku ev îradeya van qehremana yan jî ev îmana van qehremana nebe. Li hember van gerîlayan teknîka herî pêşketî bi kar tînin. Teknîka NATO bi kar tînin. Îmkanên herî mezin di cîhanê de li wê derê bi kar tînin. Vayê encam negirt li hember qehremantiya Rêheval Xwenda û hevalên wê. Ji ber ku nikaribûn encam bi teknîk û hêjmar û nizam sîlehên herî pêşketî bigirtana, anha kîmyawî bi kar tînin, çekên kîmyasal bi kar tînin, çekên taktîk nukleer bi kar tînin, çekên ku di cîhanê de li gor irf û edet yan jî li gor krîter yan jî îtîfaqî û prensîbên navnetewî, qewanînên navnetewî qedexe ne bi kar tînin. Ne tenê li ber xwe didin, derbeyên pir mezin li dijmin dixin. Her wiha çavên dijmin şikandine. Dijmin êdî bêçare maye, wekû ku ketiye nava mustenqeekî her ku diçe tê de difetise. Lê li pêşiya dijmin jî ti çare nemaye. Pêwîst dike ku di şerê gelê şorişger de wekû kesayeta rêheval xwenda xwe xurttir bike. Ji ber di dema dawî de dijmin bi hemû îmkanê xwe bi milyara dolar serif dike. Yanî nîv de ye em nabêjin ew e. Hevala min di nav YPJ'ê de bû birîndar bû ez hatim rastî ez tevlî bûm. Yanî wisa jê bandor bûm. Ew herî rojekê her timî yanî min digot tu rojek ji temenê min mabe ez ê tevlî bibim. Bûnê de û 26 heyva niha ez hatim çiya. Me perwerda xwe jî li çiya dît. Yanî wek hesê min şiyar e ji ber ku ez dilxwazê çiya bûm ji ber ku hatina min ji çiya re. Her mirîv yanî Karim bibêjim. Perwerda me dê jî rastî me pir sûd jê girt. Bûna wê jî her timî bi vê stran ez wê bîrîkirinê xwe ji bo Xakurkê dişînim.